Xebereke xêrê ji Hesekê heye. Careke din mijara Hesekê ye, lê vê carê ne şer e. Li bajarê Hesekê îro baraneke gelekî gelekî zêde bariya. Baranê dilê xelkê jî xweş kir. Bi taybetî hem di vê germayê de hem jî hûn dizanin li Hesekê av tune. Ev dîmenên taybet ji Rûdawê re hatine kişandin û hatine şandin. Di nava Kurdan de temaşevanên hêja xelkê Efrînê xelkekî zêde bi kêf e. Yanî ji kêfê hez dike. Hema bêjin di her maleke Efrîniyan de tembûrek heye. Govend, def û zirneya Efrînê jî bêguman tiştên gelekî naskirî ne li wê derê. Meselen Cemîl Horo heye, Elî Tico heye, Hesnazê heye, Dilbirîn, Ednan Dilbirîn heye, Bavê Selah heye, gelek hunermendên din yên folklorî hene li Efrînê, sembola Çiyayê Kurmênc in. Cemal Bekir jî yek ji hezkirên muzîka kurdî ye, ji gundê Coqê yê Efrînê ye lê li bajarê Efrînê dimîne. Ew bi xwe mamosteyê zimanê erebî ye. Lê ji berê ve li tembûrê dixe. Cemal ji Rûdawê re dibêje, ji ber rewşa aboriya xerab xelk yan jî gelek kes nikarin tembûrên têkçûyî çê bikin. Wî jî dest bi wê yekê kiriye, tembûrên xerab in ji xelkê re çê dike. Xelk nikarin tembûrên nû bikirin, rewş xerab e. Û min got yanî Efrînî lêdana tembûrê hez dikin, lê nikarin bikirin, diçin tembûrê xwe li cem Cemêl çê dikin. Ew ji xeynî tembûrê kemanan û gîtaran jî çêdike. Xelk ji Efrînê û ji hemû navçeyên din diçine cem wî ji bo ku tembûrên xerab bûne li cem wî çêbikin. Cemal ji Efrînê ji Rûdawê re diaxive. Ev raporteke taybet e ji bo Rûdawê li Efrînê hatiye çêkirin. Ez niha di vê wextê de karî tembîrê dikim. Yanê çêkirinê tembîrê, kirîn firotanê, tembîrê dikevin şikî ji min re tên ez teslîh dikim. Yanê tembîrek çiqa parçe be, çiqa şikî be, meselen wekî vê tembîrê, eva tembîrek pir kevin e. Yanê qîmetê xwe belkî li cem xelkê tune be bes li cem xwedano qîmetê xwe pir e. Bi ev tembîra tembîrek yanê kolane ye. Belkî umrî xwe 50 sal hebe. Xwedan ye dixwaze li ser muhafaza ke û tembîra bavî min e, tembîra kolî min e dixwaze li ser muhafaza ke. Yanê va kare jî min kir karê bav kolî me yanê tembîr tiştekî bi turasî me ve girêdayî ye. Tiştekî ji bav kola de ji me re mayî ye. Tiştekî yanê ji êşekê dilî me re de tebîr dike. Tebîrêk Yanî em bi çi dihesin em direktî vê aletî re tebîr dikin. Fe min jî jê hez kir, min ji va karî hez kir, min xwest yanî li ser muhafaza kim. Ez ji Efrîn im. Ez jê resim pir hez dikim û min ku dielîmim resim cem Ensê Gulistan me çar me'red çêkirin, me'redî yekê li Anadol û ê dudiyê jî bi Sez Xaleb Hesûn re û ê sistiyê ser Zewac Qasîret bi zurûf xwesta me'red çênebî û ê çarê bi Sez Qasim re ser Êşekê Sûriyê û Zilzelva. Ez ji resim pir hez dikim. Efrîn hat û xwe xweşe. Gihîştim dawiya bultena îro, sibe saet heft careke din li gel we me û heta wê demê bi xatirê we agadarê xwe bin. Xwe hafîz.